Dibêjin derdan ji dervêketiyan bipirsin. Her meh rêwîtiya Omer ji nû ve dest pê dike. Bi salan e bi nexweşiya tamaran ango esebê re têkoşîn dike. Lê dermanê aramkerê ku divê bi domdarî bi kar bîne li Kobanê nayê dîtin. Dermanê ku ez dixwazim jî tune li vê derê. Ez li Tirkiyê diwesînim. Dermanê xwe jî biha ye. Mehê 125 dolar e. Qutê xwe. Û li Kobanê tune? Kobanê jî tune. Seydelî digerim tune. Tune li va dermana tune. Li kolanên Kobanê gelek welatî ji bilindbûna bihayê dermanan gazinan dikin. Her wiha dibêjin ku bihayê heman derman di navbera dermanxaneyan de cuda ye. Çira her seydeliya ferqê xwe çira heye? Mezin vay homa didî qul 50 hezorî yek dî 65 hezorî yek dî 45 hezorî çira bi kor heye? Ne muraqebe heye, ne tiştek heye, ne çek heye, ne temûn heye. Çek tene ya birê min çira bi kora çêde meselen. Û her dikan gişk ye ne dim seydelî tene. Li aliyê din xwediyê dermanxaneyekê dibêje ku piraniya dermanxaneyan bi exlaqekî pêşeyî û bihayên diyarkirî re tevdigerin. Lê ew qebûl dike ku hin rewşên tekane hene ku tê de bihayên dermanan ji dermanxaneyekê bo ya din diguherin. 95% ji seydeliyatê me bajêr bi es'ara miltezim. Yanî halat ferdiyê çê dibin seydeliya ke didine sisê ne belkî teqeyut nabin bi es'ara û ew ji extayê wan e ferdî ne çê dibin. Bes bi nisbê es'ara bajêr seydeliyatê me dinê gişkî miltezim in ne fedil bes ji neqabê re. Û cem me dizanî mentîqa ke her kes hevdu nas dike ji ber wê jî Û her kes dixwaze esarê xwe nîzamî bide, tefawut esar pir çê nabê li cem el Kobanî. Her çend ev rewş wekî bûyerên tekane were binavkirin, lê bandora wê raste rast li ser nexweşan e. Dema bihayê dermanan bilind dibe an jî ji dermanxaneyekê bo ya din diguhere, yê herî zêde zerarê dibîne kesê hejar e, yê ku di navbera êşê û lêçûnên dermankirinê de dimîne. Şivan Misî Rûdaw, bajarê Kobanê.